Dibuhirîn nameyên ku li ser kursê hatibûn nivîsîn. Di îskeîska baran de zêr û zewer kirin. Ref bi ref kişiyan şikeftên sawgirtî, nalîn çilkiya dilê şevê. Bi çirkîniya deriyê nîvekirî re dengekî bêaqort olanda, Hey hawar! Ma qey kurdî zikê xwe tijî kiriye, stûxwar in li rawestgeha dilên dilbirîn, bêzar û bêwar in. Di bêdengiyeke helbestî de li bin siya 28 sêdaran pêvê serjêkirî diperpitin ey Xwedêo! Ji paşila ezman bêhna sêvan difore, ruhistîn teşiya kurdî dirêse, min di kevçiyê felekê de av vexwar, lê tîna dil netemirî. Bajar di xewa mirinê de vedigevize, mêvanê peyvên teleqavîtî me, di guhê min ê ker de newayek ji gîtara bêtêl dinale, Melkemot di pêgermoka mirinê de ye. Serê xwe datînim ser çoka şevê, gulistanek tozgirtî dibijiqe, navê yekem romana cîhanroj e. Di bîbikên berxikên hilî de rastî heşê neteweya reşgirêdayî dibim. Di vî çileyê çilxewrevîn de ey welatê di çavsoriya xwîna xwe de bizdiyayî, xewn û xewneroşkan keziyên xwe kurt kirin, piştê tavsurka di newaya memikên te de çû ava. Ey welatê bê paşxane, em ê bixwînin zeriya xwînê, ta ku zanîn di nezaniyê de, wijdan di bêwijdaniyê de, pîrozwerî di bin simên xerabî de pelixî û em di paxila mirina xwe de ji nû ve vejiyan. Dikeve ber pêla bê tikî tenê xwînîye li kuştina xwe digere. Maçek da dilê mijê, xeyal tîr kir, axînek reşan rûyê zemîn, emrê talankirî ji toza salan daweşand, deng û awaza ji bîrbûyiyan lorand, xwîna xwe li dilistana dil reşand çû. Tu bi honandina guliyên lorîka xwe mijûlî, ez di hemlêza bajarê tirsê de bi pey şopa pirsê ketime. Ji kurşeyên singê te 22 kanî herikî, tîna qiriktaliyê neşikiya. Çirayên xemgîniyê vemirîne, porê xwe yê ji tariya şevê derçûye, ji mij û morana salan daweşîne, dengê xwe yê mîrate ji kalanê riziyayî werîne der, bi ser termê bêwariya min de bilorîne yar. Çirkeçirka demjimêrê ye. Qurmîçokan di rûyê me de diçîne, tîqetîqa dîrokê ye, kefenê me dibire. Carekî xwe ji zayendê rût bike were, bi dengê dayika min çîrokê di serî de bibêje. Di vê şeva lal de tu hatî qulengo, ma hê jî bîr nekiriye şîva miriyan lorîna min. Ka şiyar bike. Bayê simbilên berxê mala Ûsivê Seydo, nalenala Husênê Farê, bila çermê vî mişextiyê biguherînin, giyanên me yên ku ji her çar kemanan re kirine têl, li me bêkirasan vegerîne, da ku Lorîn nebêje hûn qewmekî destnimêj in. Çîrokê ji dawiyê ve dibêjin. Di bin kuliyên berfê de ji kuçeyên kavilkirî berhev dikim nalîna porê te esmerê, ji bişirînên te difesilînim hêviyan. Îşev. Bi tenêtiya pêrxingan dineqşînim eniya helbestên ku ji nav sing û berê te dipijiqin. Newa narînin, mexeydînin, bi wî bayê bêpergal re ala peyvê bihejînin, meya sor bilind bikin, berê ku mêş bibin gamêş binoşînin. Di vê şeva ji dilqê xwe derketî de mêvanê pêlên bêperav im, heta xwe nekujim bi te tew şa nabim. Bi gêjgernekên nava xwe re digewixim, ez di nava peyvê de, di nava min de peyv diqirqilin, dewere peyvan li ser şirîtê ranexe. Dêrisê gundan bi pêlên bê re direqisî, ez jî di şaneşîna xewna me de dipirijim li vî şarî. Şev dizikzike gula ku ji hêsran der çûyî diyarî xewnê dikim.